Dîmenên 40 sal ji bûyerên giring ên bizava rizgarîxwaziya Kurdistanê di Kurdşopê de bibînin. Di belgefilmek zincîreyî de ku ji 21 beşan pêk hatiye, bi lêkolîn û mifawergirtin ji hin çavkanî û belgenameyên dîrokiyên cuda cuda hewl hatiye dayîn ku cudahiya di nêvbera nerîn û dîtingeha Kurdan li ser siyaset û xebata wan digel siyaset û pîlanên welatên dagîrker were zelalkirin. Herwesa ew belgefilm wê siyaseta wê çaxê ya zilhêzên mîna Rûs, Amerîka û Îngilîz derheqê tevgera Kurdistanê bide xuyakirin. Bi dîtina wan rastiyan hewceya siyasetmedarên Kurd tenê li gor dîtina xwe mêzeyî xebat û têkoşînê nekin. Belku bi derswergirtin ji derbasbûyî bikarin bi hişmendî û jîrî û berjewendiya zilhêzên cîhanî û karakterên herêmî li gor hevkêşeyên siyasî, leşkerî û aboriya wan welatan di Rojhilata Navîn de fêm bikin. Li gorî dîtina wan rastiyan wê siyasetmedarên Kurd bikarin siyaset û plana xebata xwe bo gihiştin bi armancên neteweyî baştir dabirêjin. Ev belgefîlma dîrokiya giring Wê demjimêr 21 a hemû pêncşemeyekê li gorî dema Herêma Kurdistanê ronahiyê bixe ser bûyerên 40 sala Kurdistanê, girêdayî bi serhildana Simkoyê Şikak, serhildana Ararat û Komara Kurdistanê û herwesa hin mijarên girêdayî bi bizava rizgarîxwaziya gelê Kurd di sala 1906 an heta 1946 an. Bila ji bo dîtina vê belgefilma giring a dîrokî çavên we li ser Kurdşopê bin.